Ev dem û hemî demên o baş di demekê de ku keysên koronayê li Amerîka zêde dibine, keysên mirinan hinekî kêmtir dibine û hejmareke mezin a xelkê careke din baş dibin û vedigerin ser jiyana xwe ya normal. Welatiyên Amerîkî Zubêr Reşik û Îtan Şikurî ku hevjînê hev in, ew bi xwe ji xelkê ji Kurdên Sûriyê ne, li bajarê Durhamê wîlayeta Carolina Bakur dimînin. Ew berî sê hefteyan bi vîrusa koronayê ketibûn û niha jî baş bûne. Me xwest em bi wan re hevpeyvînekê di vê derbarê de bi riya Skype bikin ji bo ku em serbora wan di vê derbarê de ji wan wergirin. Hûn bi xêr hatin di destpêkê de Îtan û Zubêr. Dikarin di destpêkê de em behsa destpêkirina vê serbora we ye, pêketina we ye bi nexweşiyê bi hinekî ji me re parve bikin. Tu bixwazî em ji ji Îtanê dest pê bikin? Wala destpêkê de ez eradê xwe 28ê mehê hisiyam. Me'da me êşiya, min nekir tiştek. Min got adî ye. Piştî wê bi sê çar roja serê me êşiya. Piştî wêna du rojê de ez baş bûm. Piştî du roja qirkam şewitî. Min got belkî ji kilor e, ji tişkî ye. Min nekir tiştek. Rokê ez baş bûm, rokê ez ne baş bûm. Bes ew wilo êşa qewîn qewîn yanî adî bû. Êşa yewmî ino bi zaroka re û bi malê re. Piştî wêna sisiyê mehê ez gelkî teebîm. Min hebik mûsekin vexwar ez baş bûm. Pêncê mehê ez dîsa êşiyam, heftê mehê ez dîsa êşiyam, nehê mehê ez gelkî êşiyam. Yanî laşê min bi heys û nolo du saeta min nikarî bas xwe biherikînim. Dehê mehê min tehlîl çêkir. Û piştî wêna netîce derket û ji min gotin tu îcabî ye û Belê. Wana Di vê navê de te te nizanîbû yanî wexta tu dêşiyayî heta ku te test kirin te nizanîbû. Na, Ez zanim we we du zarok jî di malê de hene. Çawa wed'ê wek pê rewşa zarokan çawa bû? Piştî ku netîca tehlîlê derket ew heya dehê mehê heyata me tebîî bû yanî nû çilo min bi zarokê xwe re dida û disten. Bes piştî dehê mehê netîce derket duwazdeh mehê netîce derket ê siha mentiqa me mer ştexilîn ku divê yanî em tehalîla çêkin û û em bibînin bê yanî wed'ê we çawa ye. Ew bi xwe hatin misteşfê min birin tehalîl û tişt ji min çêkirin. Dûra a diktora got divê tu maska maskê deyîne û lapka û tu teamulê bi zarokê xwe re tebîî bike. Belkî zarok pê ketibin û arad li wan nexuya bin û belkî ku derket aradê wa yanî wê besît gelkî bin. Belê. Fe yanî xwe xwe gelkî netirsîne. Belê. Baş e kekê Zubêr tu tu ji Îtanê pê ketî tu yanî rewşa te çawa bû? Tu ji wê pê ketî yan jî ya te cihê bû? Rastî ev ev teqrîben çar meh em ji malê dernakevin em gelkî mehsûr di malê hereka me gelkî zehîf e ez tenê dirim sûkê stêm lê bes ev nexweşiyanê me anî ji riya Îtan anî Îtan çûbû ezekê ezek dostê me bû çû rehmetê fe em çûbûn eza wan ji aliyê pîreka anîbûn ji bo ew pê ket û du pîrekê din ê cîranê me pê ketin yanî kurdê me ew jî pê ketin fe min ji Îtan bir ser eradê me bi şekil am xuyanê nekirin yanî pir mede êşiya dayariya bû serê min êşiya du roja ez ez min nikarî bi xwe xwe biherikînî yanî cismê min gelekî tavan bû yani me karî bû heyatê bimeşînî bes bes zanî bê nû tu nexweş yanî heraret ser te yê cismê te tavan yanî û hêdî hêdî ê min ez zûka jê xelas bûm bes ke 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 bavê malê tu mecbûr e tu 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 xwe xurt bike ji bo tu qewetê bide medama xwe û bide zaroka yanî. Belê, baş e. Tu zanî ew ew tirsa ku herhal li gor ku hûn dibêjin rewşeke normal bû, ne gelekî li gor behsa wê dibê tirsa wiha zêde tê de nedibû, ne? Na na ebeden tirsa wê na. Ême ez yanî tirsa ku ez tirsiyam ez ne ser xwe tirsiyam ez ser zaroka tirsiyam inu eradê qewîn bên wana ya inu meselen pê bêjin bes yanî inu gorî ku mer meşiya û heya ana ne ew mesela îlamê yanî ku gelkî em tirsiya bûn me digot xelas yanî korona yanî hew bes heyat sekînî bes hêdî hêdî yanî nuqtê ne pê hisiyan piçkî zehmet bû ême ez gelkî ser zarokê xwe tirsiyam min digot tu çilo teamulê bi war bikim yanî ez tirsim wa ji min bibin ya ez ji wa edil bibim zarokên biçûçik in yek. Du sal kêm di, sê sal kêm du meh e û a di çar meh e yanî. Fe Belê. bi rastî textorê hat ser min jî yanî gelkî min netirsand. Ew bi xwe ji mir got got hatî vê dê çi. Got yanî Baş e, tişt niha piştî ku ew em bibêjin nîşanên koronayê ji ser we çûn û ew êşa ku hûn behsa wê dikin ser we çûn yanî hûn çawa zanin ku niha baş bûne? We test kirin Eradê me yanî? Na me test nekir eslan wana ji me re got ne hewceyî test. Ê sihar çardê çardê heyvê mir ştexilîn ji mir gotin ne hewceyî em tehlîlê jî ji te çêkin ma zal heraret nema li ser te heye di nema însanek mu'dî ye û xalas derkev nav zarokê xwe û heta maskê jî rajê dê bes bi rastî ez gelkî êm yanî ez tirsiyam min mask ev du roj e min rahiştê dê û ana jî yanî got ez dihisim ez ê gelkî nêzîkî zarokê xwe bibim ez maskê datînim. Baş e kek Zubêr kerem ke te kê tiştek bigota? Min got tirsa mezin êm ême ji cem me ti ti nikar teamliyê bi zarokê xwe bike ke zarok yanî mişkilat ev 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 hezatê xwe mişkilat yanî û tiştê baş jî ê mezin bi emir li dora me tune ne yanî ehlê me ne li bê de ne ev ev şekî mirtah kirin Bes mişkila min ê mezin teamliyê bi zarokan bike û dê çilo teamliyê bi wan bike bi heyf û tu negînî wan. Baş e yanî niha li gor ku tixtora ji we re gotin yanî nîşanên ê we ev ê ên ê tund bûn yan ê ê navendî bûn? Te dît hinek nîşanên giran hene û sivik hene ê we çawa bûn? Na li gor ê me ez çûm misteşfê zibêr neçû misteşfê teban li em gelkî ditirsim. Ez çûm tehalîl hemû ji mir çêkirin yanî Ez dibêjim hemû tehalîlê metlûb çêkirin heta sûret ji rîetên ji mir girtin ku rîetên li ba te paqij e tiştik tê tune yê wedayê te tebîî ye. Textorê ku hat ser min ji mir got yanî ez fêm nakim tu hatî vê lê çi. Yanî haleta te ne tiştik e li gorî halatê me dîtin e. Her malê û tebîî bi zarokê xwe re bieyîş û bes tê va icraata bike tiştin besît in yanî. Xwedê wilo got bi rastî piçkî yanî dilê min ket cî ez hatim mala xwe û hêdî hêdî yanî ez ji te re nabê ne zehmet bû bes yanî qehra wê hebûn û zarokê min dixwazin nêzîkî min bibin ez nikarim wek hertim bi wa re bim yanî ev teqrîben heyvik min maçî zarokê xwe nekiriye bes yanî elhemdullah û erad li wa xwe yanî nekirin neêşiyan yanî wilo bû û ne tişkî mestir bû. Belê. Baş e Kekê Zubêr yanî di vê derbarê de gelek hene pê ditirsin pê bikevin ê ku niha hîn jî pê ketine tirsa wan ser wan heye ser zarokê wan heye hûn çi dixwazin bibêjin ji wan re? Rastî ez karim bêjim wek şobekê şobek giran e bes ê min me re her du ka min îtan re mesen ku xwe cem me tune bû Piskekî lozatê me êşiya yanî wek ez ez gor ser me derbas bû wek zekemek giran e tesîrê ser ser cismê insan dike bes ne gelkî ew ne ew tirsa wilo ye xasan ji bo ê ciwan ê sihî însanê sihî teamiliya a sihî dike yanî zêdê wilo Zanê ne yanî ez dixwazim ê min bigihînim xelkê û ne meselen însanî ana cîrana ma got pê ket yanî heta rebû pê rebû. Xwedê menewiyat gelkî dora xwe dîzin, texziye, menaet yanî jinik ji min mestir bû emreyê 45 sal bû û rebû pê re bû berî min baş bû yanî ew nefsiya wê ji a min mirtehtir bû û nefsî gelkî dora xwe dilîze. Ê min bi qeys bû eradê nefsî li min xuyanî kirin eradê cesedî li min nexuya nebû. Yanî nefsiya min bêhtir hetimî ji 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 cesedî. Kewn min gelkî mutabaa exbara jî dikir ê korona berî wê jî û piştî wê jî ez gelkî nesîhakê didim xelkê û dûrî exbara kevin lê û exbar gelkî me ro dihetimînin. Ez ji exbara êşiyan bêhtir ji aradê xwe. Belê, em em jî gelek kêfxweş in ku hûn her du jî baş bûne piştî vê serbora em bibêjin çend hefteyan bi vîrosa koronayê re û bi hêviya ku her kesekî nexweş li her cihekî dinyayê baş bibe. Îtan Şikrî û Zubêr Reşik hûn ji bajarê Durhamê wîlayeta Carolina Bakur bi me re bûn gelek spas. Spas.